Ra'd Kinsu Serokê Partî Demokratê Kurdistanê Sûriye û Munesiqê Giştî Îttîhad Quwal Kurdî. Em wek Îttîhad Quwal Kurdî jî taban Muftî Ferensî re em hazir bûbûn. Wefdekî Ferensî hatibû. Dixwestin wek ew jî wek Amerîkiya wek hinekî muhawelatê Rûsa tesmiyatê Rûsa dibêjin ew jî dibêjin em li tifaqek Kurdî digerin. Frensî jî digotin ku em tifaqek Kurdî dixwazin tifaqa Kurdî bê. Hedef her sê jî îro dişixulin ser û hêviyê wa jî nêzîk wê wedekî siyasî ji Rojava re wê bê dîtin. Yanî em fêm dikin jî ku berê me înşallah li înfîracekê ye. Gelek me didît xarid û terîq hene. Herekî ji wan ke meşruetî wan ke heye bêhtir Rûs û Amerîka ne. Peyre Fransa bêhtir. Ê partiyên hazir bûn teqrîben 16 partiyan hazir bûbûn. Munaqeşat jî teban ji wefdê Fransî. Munaqeşat jî bi giştî hatin kirin. Tiştekî wilo ku biryar wek xwestek xas taybet tiştek tune bû. Hatin ara jî bibînin ka gelo em wek tifaqa Kurdî danehava mala Kurdî wê baş bê, wê karibin, wê çi mena ew jî wê vê civatê wê neqilê ne cihatê xwe yê manî pê mesûl, cihatê ku ew kelifandin bi navê Fransa hatibû wê kelifênin wê tata belkî carna dîtirî jî ronin. Ehzab jî wê giştî bin yanî şirîkê tifaqê divê ehzab giştî bin. Wek Fransa jî wek Amerîka jî ew her du jî ehzab kamil yanî eger silhek ne kamil bî ne temam bê ew jî xwe naxine va mesela de. Ene kesî jî taban dîtine. Ê me jî me jî dibînin û li gorî tewaqeata înfîracek heye mesela me û ene kesê em hêvî dikin yanî hinek asêbûn heye jî gelek asêbûn heye. Asêbûn jî mesela wa û îtîlafê mesela wa û Erdogan mesela wa û heta niha meselên şehîdê me nabînin, heta niha nê vê vê îdarê wilo wek resmî nabînin. Yanî dixwazin hêzek eskerî ew dixwazin vê çêkirin. Ala kulî hal em hêvî ne ku hinek alîkarî bê kirin bi hemî awayî ve û biryara Amerîkiya û Fransiya jî danehava mala Kurdî bê qeyd û şert ye û merahil in yanî merhele merhele ye. Ew PYD jî başqe dirûnin. Bi taban bi ane kesê re jî başqe dirûnin. Wek ku hinek belkî bêhtir xîlafat jî wala îcabiyat jî wê civata PYD û ane kesê re hebe jî lê tehsîl hasil wê partiyên Rojava wê bi giştî be. Her yekî raya xwe tê de bide û tifaqa dibêjim kesî dijî tifaqê wê nebe yanî tifaqa Kurdî bê çêkirin. Mewqifa îcabî bû alî Sûrî ve alî Rojava ve taybet razî bûn temcîda me dikirin, hêza me berçav digirtin, esker, şehîdê me, berxwedanên me, eleqatên me wa îcabî ne li cem wana ev hate gotin û hêviya dawî dixwest ku em carê dîtir ji hevdu bibînin, vê em amade bin.